Îroj li sê navendên kantona Cizîrê xelk li qadan e. Salvegera komployê şermezar dikin û banga azadiya Rêber Apo dikin. Ji bo şermezarkirina komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo, îroj li Qamişlo, Hesekê û Dêrikê meşên girseyî hatin lidarxistin. Meşa Qamişlo bi beşdariya xelkên Qamişlo û navçeyên Tirbespiyê, Tilhemîs û Amûdê ji çerxereya Osman Sebrî dest pê kir û li lîstikgeha Şehîdên 12 Adarê veguherî mîtîngê. Beşdarên meşê gotin, ew li ser fikir û felsefeya Rêber Apo perwerde bûne, lewma ew dest ji têkoşîn û berxwedana ji bo azadiya Rêber Apo bernadin. Û ez Erdogan û ê ku piştgiriya wî dike ku ev serokê me kirin heps û zindana di ev qopla hanê ser çêkirin ez cardî we şermezar dikim û nalet dikim. Bi vî emrê xwe nî mezin em ê tim li qada bin, em ê li kolana bin, em ê vî serokê xwe azad bikin. Çima em ê azad bikin? Em şagirtê Serok Apo ne. Çiqas şoreşê li dinyayê çêbûn. Me çî çî rêveberê wan girtin sekinîn. Ê me em fêr bûnê bi perwerda Serok Apo, bi felsefa wî, bi siyaseta wî nî ezîm ki hemû netew kir nav xwe di himêz kir. Em qet û qet wî ji bîr nakin û silav û sed silav ji Zapê û Metîna Avançî re û îro ji xwe meşa me jî ji bo 15 Sibatê roja reş e. Roja reş bi ser Erdogan de here û wê here jî bera ne bi Kurdê berê li me binere, bera bi Kurdên hal me binere. Ji ber ku em şagirtê Serok Apo ne, em ê Serok azad bikin. Wê azad jî bibe. Bizane bi çima yê azad bibe, bera sîng bi sîng bê me. Bera sîng bi sîng bê YPJ'ê. Wê YPJ'ê zorayî bibe û ketiyê û berê jî ketiyê. Ji tengayê va li avê dixe, li kehrebê dixe, li cê xazê dixe. Em ê birçî bin, em ê bê av bin, em ê bê kehrebe bin, em ê ji xwe re tifka çêkin û em ê li ber xwe bidin. Ji ber ku bi Serok Apo fêr bûne.